Bêhna axa welat ji dûr ve tê. Gazî her şoreşgerekî dike ku berî lingê kesên dagirker li ser bimeşe, dengê reseniya şoreşgeran li ser axê bilind bibe. Ji ber ku ax dizane, zarokên xwe yê herî xweşik di vê oxirê de feda kirine û yên ku layiqê vê axa pîroz in jî şoreşgerên axê ne. Her şoreşgerek vê axê bûne tekoşîn, bûne tolhildan û şoreş xemilandin. Ji ber zilm û zordariya dewleta Tirk a dagirker, malbata hevrê tekoşîn ji bajarê ku lê dijîn Sêrtê koç dikine metropolê dewleta Tirk Edeneyê. Hevrê tekoşîn di sala 1992 yan de li bajarê Edeneyê çavên xwe li jiyanê vedike û jiyanê nas dike. Tekoşîn Tolhildan, 13 Mijdarê 92 Adana. Ez yek xwişk im û çar birayê min. Çar bira. Di zarokatiya xwe hemû de her tim bi hesreta welatê xwe dijî. Rixmê temenê xwe yê biçûk her tim bi pirs û lêgerîna welatê azad tevdigere û bi vî awayî tevlî şoreşa Rojava dibe. Hevrê Tekoşîn ji bo bigihêje hedef û armanca welatê azad wê her li ber xwe bida û bê teredûd weke navê xwe tekoşîn bimeşanda. Hevrê Tekoşîn li Rojavayê Kurdistanê di gelek pêngavan de cih digire û di qada şer de pêş dikeve. Û ez niha jî Rojava me û ferza min Afrînê çêbûye. Ez ji bo wê pir kêfxweş im û ez difirim. Ez dixwazim layiqî bawerî hevala derkevim. Di êrîşa dewleta Tirk a dagirker a li ser Efrînê de hevrê Tekoşîn bi sedan hevalên xwe yê dilsoz re çeper girt û di oxira parastina axa welatê xwe de piştî berxwedaneke bêhempa li navçeya Efrîn Cindirêsê gundê Kefersefrê digihêje mertebeya pakrewaniya welatê xwe. Soza hevrêyên hevrê têkoşîn ew e ku rêya heqîqeta ku hevrê têkoşîn tê de canê xwe feda kir berdewam bikin û bibin şopdarê riya wê.